Na ez ne vêra me. Ez ne vêra me ji ber pir milet tê de hene ku şûnî hewşê wan bîtir tune ye. Ne gundê xwe hene û ne erdê xwe heye. Û îl dore jî erdî dorê bajî jî kes wê belaş xwe dê. Erdê miletin dîsa belaş nehatine wan. Wê van mileta ku de here? Walla methef em ne vêran e em tevî em ji gundan in. Va miletî xwedî ku hewşê xwe di methef de li gundan tiştekî xwe tune ne û îmkanî xwe jî tune ku erdê xwe bikirin mesela li dorê bajêr lêkin. Dikê va mileta mana xwe dûm li derve bimîne. Em vî miletî xwe jî em qebûl nakin bimîne em dixwazin vegere cî xwe. Walla birê delal methefê em dixwazin methef nebe methef methef li'eno alem gî şeridê gî çî dor deran ketê bi dewletan ketê erê na ku nav vegerê her kesî şûna xwe tune henca ku şûna xwe hebe konê şûna xwe çêke dîsanî qudretê xwe îmkanê xwe konê dîsanî vegerê îade bike çê bike bes ku wanî vegerê şûna xwe jî tune be kê erê li kur îsanê pir erdê xwe tune milkê xwe tune kê li kur bi emirînê çê bike û erê nav bike. Ez ne methefê re me. Her ku bajarek xirabe be em methef bikin tu bajarê me namîne. Cîhanê berê tecrûbe ji alemê de hene. Berlîn xirabe bû, Stalingrad xirabe bû, Sarajevo xirabe bû kesî nekirine methef û şehîdê li wê derê çî dehtaqî li yê me ne dîsa kesî negot bi methefê. Her ku bajarek xirabe be em methef bikin lê kêva miletê son ku de herê. Canibê wê ez nizanim bes gava ku çi kar be ji mala xwe re, ji malbata xwe re, ji melmeketê xwe re, ji bajarê xwe re ku kî karekî neflî bike eferim bijî ji wî re, eferim jê re û bira bibe.